Kiryarên PYD di mehabûrî de mîna hemû mih û salên bûrî. Partiya Yekîtiya Dîmokrat PYD û çekdarên wê di binpêkirinê xwe li dijî Miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê berdewam bû. 5 rewşê girtinê hatine tomarkirin, her wiha gelek kiryarên din jî. Ji aliyê girtin û revandinê ve di mehabûrî de PYD heriyek ji Hikmet Ginco û Mihemed Mehmûd li gundê Mîrkan yê gundewarê Efrînê roja 6 Mehê revand û piştî 2 rojan serbest berdan. Her wiha Arif Mihemed Elî li navçeya Mubataya Efrînê roja 6 Mehê revand û piştî 2 rojan serbest berda. Roja 12 Mehê jî PYD Şivan İbrahîm endamê emîndariya giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê revand û taniha çarenivîsa wî nehatiye naskirin. Her wiha malbata zarokê bi navê Kamîran Mustafa ragihand ku kurên wan ji 23 berçileya bûrî ji aliyê PYD ve hatiye revandin û taniha çarenivîsa wî nehatiye zanîn. Her di mehabûrî de PYD hilmeteke ferskirina komkirina pereyan ji welatiyê Rojavayê Kurdistanê bi behaneya alîkariyê Efrînê encam da. Her wiha bi dihên caran bi neçarî bazarên Rojavayê Kurdistanê ji bol darxistina xwenîşandanan girtine. Ji bilî kiryarên navbûrî hîn bi dehan siyasetmedar û çalakvanên Kurd di zîndanên PYD de ne. Her wiha hîn hemû ofîsên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û partî û rêxistinê wê ji sala bûrî ve girtîne hevdemîk û serdanê berpirsên pêlebilind yê rejîmê û partiya Elbehz ji bo bajarê Qamiş û Hesekê û li darxistina çalakiyên ji aliyên rejîmê û partiyên wê li pêş çavê PYD ku iddia dike ku tu çalakî bi moleta wê nayên li darxistin berdewamin.